آواز محمد ji karê bi dest hez dike û ji ber vê yekê firojgeheke xwe li nav bazargeha bajarê Girkêlegê bi navê Teşî vekiriye ku demên dirêj lê dibûrîne ta ku xwestekên kirêdaran pêk bîne. Awaz bi vî karê xwe dixwaze tiştên folklorî bibîrbîne. Her wiha ew weke jinekê kar dike ta ku pêdiviyên jiyana xwe pêk bîne. Zehmetiyên aborî yên ku li deverên Kurdan hene derbas bike. حەزکردنا من ji vî karî re jî ji biçûkanî debû ji ber dayika min bi xwe jî bi vî karî dirabû. Hezkirineke min di vî alî de gelekî pêvegirêdanek çêbû hem tiştên kevin tênên bîrayekî tiştê kevin em nû dikin di vî wextê me yên hade. Ev demên niha jî tiştekî wilo dixwaze tiştê ku berê me pê dayikê me we hemû pê dirabûn em niha vê tiştê nû dikin em dixwazin bidin xuyakirin û tiştên kevin ticarî wan danabin. Bi hatina zivistanî awaz dibêje ku xwestekên li ser cil û bergên zivistanî zêde bûne û ji ber kêmbûna karê bi dest li tevahiya herêmê xwestek ji deverên dûr jî jê re tên. Giringiya wê jî çi ye ku tişteke ku werê çêkirin hevala wê nebe. Qit'ek diyê jê nebe tiştekî mumeyez derdikeve tiştekî ku tizanibe ku bi hejêkirinekî hatiye çêkirin. Belê gelek jî carna pirs dikin tu natebî ji vî karî tu vî karî te asteng nakê hezkirineke te ji karekî re hebe te teba wê nabînê te astengiya tê de nabînê carna ez wilo diçim malê dibêjim çima em karê xwe neanî malê ez pê bişoxlim. Rûniştivanên deverê jî dibînin ku hebûna karê bi dest li deverê xaleka balkêş e û ew jî piştgiriya vê projeyê dikin da ku pêş bikeve. Ji ber ku tiştên bi dest têne çêkirin ji tiştên ku ji dervî welat têne nava bazargehan cuda ne. قطعة شغلي دست شغلكي جلكي خوشكا وجلكي باقجة راسي بهتر يعني عالم بجرن بي أو خوشتر دبي جدستانا يعني شترم تشتكي جدر بيننا والله مي شغلكي وكا قوت بيت استخوة شيكن سبحي ترى أس دخوازام وكا قوتيج عالمي حموكي يعني بشجعين بيتشتي تشتكي ما تراسيا يبريا جلكي تشتكي خوشكا وباقجة شترم مثلا أم صنعكي جدر بين أم مثلا كشكيدت شيكرن أوتر نعلم سر سخو چیکم سر زوقا خو و تطریزه که سر کیفا خوش یعنی هم چیکن. آواز به پروژه خود به کمین جن کو پروژه که فرمی بویرنگی لناف بازارگه و دکه و کار بدستی فلکلوری و جین دکه و او بهیویه کو دمن پیش ده کار خو برفرهتر بکه و کسین دیجی بخوره فیر بکه دا کو کاری به دزوترین دم ده خواستکن رونشتوان دوره پیک بینه. جیرو میتانی دنگ امریکا گرکلگی